Dîsa derheqê Sûriyê de Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan diyar kir ku pêkanîna peymana dehê Adarê ya di navbera hikûmeta veguhêz û hêzên Sûriya Demokratîk de wê hesabên hêzên şerxwaz yên li Sûriyê têk bibe. Suriye yönetiminin Erdogan îro li navenda kongreyê ya partiya xwe ya li Enqerê derbarê bûyer û pêşketinên li Sûriyê de axivî û salvegera hilweşîna rejîma Beas wekî şoreşa Sûriyê pênase kir. Wî îdia kir ku qaşo bi polîtîkayên hikûmeta veguhêz yên adilane ku her kes himêz dike wê rojên xirab yên berê êdî nema vegerin. Her Erdogan anî ziman ku bi awayekî hesasiyet pêkanîna peymana dehê Adarê wê pirsgirêkên girîng çareser bike wê hesabên hêzên şerxwaz yên li ser Sûriyê têk bibe. Kuşatıcı, kucaklayıcı ve adaletli politikalar.